ولی تماشاوانین هیچ لطکیان ناتو اندامیتی از سویدی پروسه اندامیتی از سویدی هر وها سکنا آلیان ام درواسی آیدنی دبن ام مناف کرام پارزرج آیدنی الگلمنه سلاف بوته کک مناف کک مناف لطکیان ناتو جویناوی 11-12 مهد بلی ایرو نها شاندین فنلاندا، سوئد و ترکیه به سرپرستی ناتو جوینه دنه لبروکسلی که مناف الگورا بحوریات ترکیه د جوینا ویلنیوس ده یا لیتوانی ده جبو اندامیتیا سوئد قبول بکه اری بکه کو به اندامی ناتو بله که کو از باورم کو قبول بکه چما تبیجی نهال سر ترکی زخته کی امریکای گران هیه که yani دخوزن peki zütür Suid jî bi evkera bi Finlandiya re ve endamê NATO'yê Türkiye ji bunî evkê NATO ku Suîd bive endamê NATO'yê ji Suîdê li hember terorê seknek dixwaste ku hinek merivên em bêjin li gorayê lîsta Türkiye terorîst e teslîmî Türkiye bike wek hûn jî tê gihîştin li Swîdê qanûnên li hember terorê hate guhastinê qanûnek hat guhastinê o wî qanûnî da hinek daxwazên Türkiye bi rastî jî anîn cî hinek mirovên ku Türkiye bi lîste jî ji dewleta Swîdê xwestû ez qasî agahiyên min çend kesa ji wan jî ji Swîdê ya derxistin hinka jî teslîmî Türkiye kirin. Yani li gorayê agahdariyan Swîdê ji bunî ku erêkirina namzetiya endamtiyan Swîdê gelek gavên baş û girîng avêtiye. Yan didiya jî yani rast e ji bunî ku dewletekî bive endamê NATO'yê divê temamê endamê NATO'yê bi yektengî wê qebûl bikin yek ji wan bi tenê jî veto bike ew dewleta ku namzet e nikare bikeve NATO'yê. Lêbelê rastiyek jî heye endamê NATO'yê ji Tirkiye bikeve temamê wî evkê yani ji hêla rojavan e Amerîkayê û Yekîtiya Avrupayê pêwendiyên Yekîtiya Avrupa û Yekîtiya Amerîka ji dervayê NATO'yê jî gelekî gewren e têkiliyê wan ê aborî û siyasî gelek zêde ne. Ji wê bonê yani Tirkiye li hem zixta Avrupa û Amerîkayê nikare seknekî dirêj miş bide bi dîtina min di demek gelekî Kurd da ve Türkiye razî bive ji bunî ku kek menaf her îro belê kek menaf her îro yani berê ku ez derbasî nûçeyan bibûm min li medya Swêdî temaşet kir yekem car di dîroka Swêdê de kesek hate girtin cezayê hepsê jî li hemberê wî hate dan ku alîkarî ji bo PKK kom kiriye. Ev yek jî di çerçeveya wê yasaya dijî terorê ya ku te binav kirî ku meha hezîranê hate qebûl kirin yekem cara kesek cezayê hepsê werdigre ji ber ku alîkarî bo PKK kom kiriye. Ji derveyî wê jî kesekî tir jî ê ku nêzîkî PKK bûye bi egera ku li gel wî madeyê hişber girtine cezaya hepsê girtibû lê ev girtina îro tu fikir dike ku peyamek bû ji bo Tirkiye ji bo civîna îro ku li Brükselê rêve diçe? Dive yani tiştê ewha di têkiliyên navnetewî da gelek em laqayî wan hatine ez bawerim dibin da yani ew wezîrên karên dervayê Tirkiye
o vezirin de karên dervayê Swîdê li hevdû kirine. Heqan Fidan jî mirovekî jîrek e yani Wezîrê Dervayê Tirkiyeyê dizane ku berjewendiyên Tirkiye dike derê de hene û dizane ku berxwedana ku li hember Swîdê wîş bide dikare hetanî kê derê bajo eger pir zêde yani berxwedan wîş bidin ew ê zixta Yekîtiya Ewropa jî yan Amerîka jî zêde bibe bertekê wan jî daha dîtî bên nîşandan dikarin hinek em bêjin pêwendiyê xwe aborîyên siyasî ew kêm bikin ew jî dikarin bi em bêjin bi saya yani Komisyona Avrupayê û bi saya Dadgeha Avrupayê bi saya Konseya Avrupayê dikarin zixtekî nêkal ser Tirkiye bikin çi dîplomasiyên Tirkiyeyê jî wê derê de hene wek hûn dizanin mesela di mesela Oslo'da da mesela Selahattin Demirtaş da Dadgeha Yekîtiya Avrupaya mafê mirovan biryara berdan ji bunê wan wan ber mafên mirov wek bêjin îhlalekî yani Steponê ew jî dikarin ji wî alî da zixtekî zêde bidin ser Tirkiye. Tirkiye zixta ez bawer nakim ku ew qasa zêde berxwe bide ji xwe ew yani yek cirim li ser kanûnê terorê nû Swîd ev ya peyamekî gewre ye bûnî Tirkiye û ez bawerim jî bi zimanê xwe fermî ana weyne ziman wê bêje ku li hember van gavên hatina avêtinê bîne daxwazê me amî hatine kîj ve hûnê me erêniya xwe ji bûnî Swîdê. Belê. Spasiyet etkim ke kême navkiran ji Aydinê lêgel me.